Gelek dîr ji Kurya Bakur û Çînê di nava kempa Kewrgûzka penaberên Rojavayê Kurdistanê de pêşangeyeke taybet bi jiyana penaberan hat vekirin. Lê tişta balkêş û giring tê pêşangeyê de ew bû ku hemû fotoyên têde hatine nîşandan di nava pêşangeyê de bi destê zarokên penaber hatine kişandin. Pêşangeyeke taybet ji bo rastiya jiyana penabertiyê bi destê zarokên penaber hat vekirin. Zarokên penaber bi hilgirtina kamerayê xwe dixwazin peyama rastiya jiyana penabertiyê bigihînin. Wek ev keça penaber nalîn û hevalê wê dibêjin. Ev 4 salin ew ji aliyê fotografê Fransî Rıza Diqetîve hatine perwerdekirin û li gor gotina wan ev pêşangeha wan ya seyeme tê derxistin. Ji 2013 ve em hatine Kurdistanê. Em mew hevalê xwe me destê xwe daye hev. Ji bo em dertkevin sûreta digirin ji bo yanî alemê ji derivî vir yanî bizan bin ev penaberê Rojava çûm muanat dikem peyde çê dibin bizan bin çi ye. Ev zaroka çawa astengiya dibîne li kempê de bû cîhanê re dilxuya kirin yanî xwe yanî yanî weka bin raporter reporter ji gelê xwe re yanî. Di vekirina vê pêşangeyê de gelek kes beşdar bûn û tê da serokê dezgeha Xêrxwaziya Barzanî kişandina wêneyan û bi taybet bi destê zarokên penaber bilind dinerxîne. Ev wênên aniha li vêrê hatiye girtin û ew mêvanên ku hatî û ewên ku piştî me jî tên yan ev wêne wextê diçine cihêndî çûnku wekû min zanî evvel welatên dî jî bi taybetî ji baregahê serekiyê netewêyê girtiyan yê hatiye dayînîn ev pêşangaya bibîte dergehek ji boy ku ew azarên ku ev vî xelkî dîtî yan rojane aniha jî têne pêşewan çûnku wekû min êmaje pêda ev jiyana kempiya rast e milletê vê dirê hikûmeta Herêma Kurdistanê em hemî gelek di alîkar bûyne ji boy ku jiyaneka baş bi wan bê tedabîn kirin. Bê temamî 40 tabloyên fotografî di vê pêşangehê de hat nemayiş kirin û dê vekirina vê pêşangehê jî heyama sê rojan be. Pêşangeheke taybet bi zarokên penaber û digel êş û azarên penaberan li nav kampeke penaberan hatiye vekirin. Ya herî balkêşî ku hemî tabloyên li nav vê pêşangehê bi destê zarokên penaber hatiye girtin. Lê gelo aliyê berpirs û peywendîdar dikare wekû rastiya li ser van tabloyan êşa penaberan werbigire. Zerdeşt Hemê Kurdistan 24 Kampa Kewrgûzkê.